Divê mirovekî zana ji kurê xwe re got: Kurê min, di jiyana xwe de dev ji sê tişta bernede ku xwarina herî baş bixwî, li ser doşeka herî baş rakevî û di xaniyên herî baş de bijî. Kurê wî got: Em feqîr in, ez ê çawa bikar bim vê bikim bavo? Divê wî got: Heger tu tenê dema birçîbî bixwî, ew ê bibe xwarina herî baş. û heger tu gelekî bixebitî û dema westiyayî rakevî, doşeka te dê bibe doşeka herî baş. û heger tu bi qencî bi mirovan re tev bigerî muamele bikî, tu yê di dilê wan de bijî bibî û bi vê yekê tu yê di xaniyê herî baş de bijî. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.